Qedera te bi dest te ye. Lê bindestî ne qeder e. Bindestî ne qeder e. Heger em hinek bibêjin min nedî û em hinek bibêjin min nebihîst û em hinek bibêjin nizanim û em hinek bêjin ji min re çi. Wê wê gav em ê heta heta li bindesta bin, bindest bimînin, kole bimînin, ji heqê xwe, ji mafê xwe mehrûm bimînin û çavê me wê her dem li destê xelkê be, wê serê me tim û tim li bin nigê xelkê de be. Wê neyar bi qedera me bilîzin. Wê neyar her dem diranê xwe tuşkin li hemberî me. Em her cara serê xwe rakin wê ço tê de lêxin. Divê em nebêjin, Min nedî, min nebihîst, nizanim ji min re çi. Em vî tiştî nebêjin. Em yekîtiya xwe ava bikin, xurt bikin, ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe tekoşîn bikin. Ji bo zimanê xwe micadele bikin, ber xwe bidin. Zimanê me hebûna me ye. Welatê me namûs û şerefa me ye.